دەستپێکی کو ئەم دەرباس بوو بە گەلێ خۆرە مەدەزانە بوو یانی وێ ئەمێ ڕاستی ئیریشان وەرنە مەدەزانە بوو کو داگیرکەریya Tirkiye ekser çi rojnamavan bê çi Kurd bê çi Hereb bê kesî hanî projeya netewa demokratîk tetbîq dike ew kesan hedef digire. Dema ku em derbas bûn gihîştin navçeya Sirînê ya girêdayê bajarê Kobanê rastî jî em destpêka Sirînê de hatin tûbarankirin derdora kêlekê me re gelek kesên me welatiyên ku me re çûyî welatiyên sivîl bûn ji bo parastina av û axa xwe berê xwe dan bendava Şîrînê ji bo ku ji her kesî re isbat bikin ku ew ê ti carî hesaban ji dagirkeriya Tirk û çeteyên girêdayî wê nekin rastî jî ew yek hat îsbatkirin. Ema hovîtiya dewleta Tirk her ku diçe detir dibe çawa ku li Efrîn û girê spî û serê kaniyê ew qasasal hemû kes li hember cîhan li hember va hovîtiya denge îro dîsa careke din bi rêda hate qewmandin. Dema ku me bi wê zehmetiyê dema ku em gihîştin bendava Şîrînê rastî jî me nikan bû ew rê dewam bikira. Dema ku kêleka me li pêşiya Erebên pêşiyê me bombabaran kirin rastî welatî şehîd bûn û birîndar jî pir çêbûn lê ew yek nehîşt ku em paş da vegerin